Ez gelek keyfxweş im ku dibînim du xurtê me Rojava, du pêşmergê qehreman vê îrada neteweyî û niştîmanî we divêt piya biçine ser mezarê nemiran. Ew ew rê û rê rêbazê tu nemiran bû ku em gihandine vê rê Kurdistan azad bibe û hin jî li malê li mala xwe bêne malek dî. Heke dijminê Kurd her cihekî bin û li her û dewletekê bin wextî divên Kurdistanê xapûr bikin an divên pişkilekê bi rengekê ku Kurda berev nehêştin û nemana biben ewa Kurdistana me Herêma Kurdistanê hemîşe dergehê tu wa vekirîne bo Kurdê timê sê parçêndî û we biryareka dirist daye ev îrada hewe, ev xoragiriya hewe, ev qehremaniya hewe û birayet hewê di pêşmerge xwînê şehîda ser vê rêbaza pîroz em gihandîne vî merhelê, vî qonaxî. Û ez pir ji dil destxweşiya li hewe dikim û ez hêvî dikim xwezî ez jî ik ji hewe bama gel hewe bama û bi ruh elge ez gel hewe me. Û her kurdekî bi şeref, muxlis, dilpak, dilsoz hez dike di wekî hewe heke delîve hebit vî şikilî dilsoziya xwe bo welatê xwe bo vê rêbaza pîroz ku ew rêbaza pîroz Kurdistan yê parastî vên hewe jî wekî hewe bin. Înşallah mufeq bin, bi silametî bigehin û hin nûneratiya me ken û hemî qeza Quştepe hemî reng û hemî pêkhatê cuda hên hemî gele bi xêr hatin û nûnerê me ne û em serbilindî bi hewe û înşallah bi silametî biçin û bi silametî jî bênewe û gele bi xêr hatin ser çav. Demeyet gel hengo inşallah bi selametî biçin bi selametî bên. Ala Kurdistanê emanê bi destê pêşmergê qehremana Gele gele xêr Ser serê min zor spas dikim. Sağ ol. Gele xêr Yürü cevap Xudê gel hengo bî inşallah. Tamam, Yalla. Tamam, Xudê gel hengo.